Bi boneya salvegera şehadeta Nêrgiz Dilda Welat, Cûdî Tolhildan, Axîn Koçer, Sema Hesekê, Tolhildan Serêkaniyê û Egîd Dirbêsiyê got nehê Kanûna 2024 an de li Minbicê şehîd bûbûn bi merasîmekê leşgerî li bajarê Hesekê hatin bibîranîn. Endama Konseya Meclisa Leşgerî ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ, Kurdistan Koçer di merasîmê de axivî got, Em weke şervanên YPJ pêwîst e em berxwedanî û çalakiyên van hevalan ji xwe re bikin mînak. Salvegera şehadeta her şeş hevalên ku di Minbicê de şehîd ketî di serî de em li tevahî gelê xwe yê welatparêz û li hemû malbatê xwe yê şehîda pîroz dikin, her wiha li Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo pîroz dikin. Wekî ku heval dizanin ev sala derbasbûyî salekî tejî bû. Gelek guhertinên ku hatin çêkirin di aliyê siyasî de, di aliyê leşkerî de û di nava guhertina de taybet çalakiya Gelek fermandarên me wekî Rêheval, Nêrgis, Tolhildan, Egîd, Axîn, Sema û Cûdî îro em bîr tînin. Ji xwe em wekî hêz, wekî şervan ji derveyî serkeftinê em tu rêyê din nahilbijêrin, soza ku me dayî va şehîdên xwe, ev çalakiya ku pîroz, çalakiya ku qutsal, çalakiya ku êdî dîrok behsa vê berxwedaniya ku li min bi cih hatî meşandin dike, pêwîst em rihê va hevala her tim di jiyana xwe de zindî bike, ya ku erkê keve ser milê me wekî şervan, em her hevalekî dikarin gelek kar û xebatên xwe de çalakiyên va hevala bîr bînin.